Ji navenda nûçeyên Hurriyet Newsê var baş temaşevanên hêza û destpêka bultena me de ser nûçe. PKK kantonan Şengalê diragihîne û Partiya Demokratî Kurdistanê vê yekê napejirîne û dibêje Şengal pareke ji nexşeya Kurdistanê. Li Hesekê di navbera hêzên rejîmê û şervanên YPG de pevçûn û li Kobanê rêzgarkirina taxên nû. Îran vexwendinê ji malbata Esed re dişîne da ku wê biparêze û di nav rêxistina DAIŞ'ê de 800 kesên Rûsî. Partiya Karkerên Kurdistanê li Çiyayê Şengalê encamenek ji bo kantona Şengalê çêkir, PKK vê yekê wek gaveke dîrokî ji bo Kurdên Êzidî bi nav dike ji bo avakirina xweseriya demokratîk. Roja çarşema borî çardî vê mehê de û di civînekê de ku bi amadebûna hejmarek berpirsên PKK li Çiyayê Şengalê bi rê ve çû, wek yekemîn gav ji bo çêkirina kantona Şengalê encûmeneke serbixwe bo xweseriya demokratîk ji bo Şengalê hate çêkirin. Ew encûmen ji 27 kesan pêk tê ku li gorî medyayê PKK Ew encûmen dê bibe bingeha rêveberiya kantona Şengalê û navê encûmenê jî niha Encûmena Êzîdiyên Şengalê ye. PKK dibêje ku ew heft 27 kes nûnertiya penaberên Kurdên Êzîdî yên kampa Newrozê li bajarê Dêrka Hemko ya Rojavayê Kurdistanê, Kurdên Êzîdî yên li kampa Başûrê Kurdistanê û Çiyayê Şengalê dikin. Her wiha medya PKK belav kiriye cîgerê berpirsê Melbenda Mûsilê yê YNK Hisên Derman di civînê de bi navê YNK axifî gotiye, Ez destxweşiyê li lidarxistina vê civînê dikim û dive ji zû ve bihata lidarxistin. Em wek YNK li gel rêveberiya gel in. Bi beşdarbûna 200 nûnerên Êzîdî Encûmena Êzîdiyên Şengalê hate avakirin û di civînê de heft kes wek birêvebir hatin hilbijartin û piştre kongreke çapemenî hate lidarxistin û tê de daxuyaniya encûmenê hate xwendin. Roja Çarşema Pîroz de û bi beşdarbûna Êzdiyên Kampa Newroz, nûnerên Êzdî di panagehên Herêma Kurdistanê de û gelê me yê Êzîdî me konferansa xwe li ser Çiyayê Şengalê li dar xist. Di konferansê de li ser 73 komkujiyên bi serî Êzdiyan hatine kirin hate axaftin û sedema komkujiyan derheqê Êzdiyên Şengalê ew e ku helwesta wan ne yek bû û di encamê de ew bê parastin man. Di konferansa me de em gihan navnîşana rêveberiyekê ku nûnerîtiya me bike û hejmara nûnerên me 27 kes in û di nav me de heft kes wek birêvebir hatin hilbijartin. Her wiha şeş komîteyên serekî hatin avakirin û ji bo parastina Êzdiyan û sîstema parastina civaka Êzidî em banga ciwanên xwe dikin ku di xebatê de beşdar bin û tevlî refên hêzên parastina Şengalê bibin. Her wiha em banga hemî hêzên Kurdistanî dikin ku li gel me bisekinin û di zûtirîn dem de hêzeke hevbeş ava bikin da ku em karibin êrîşên grûpên teror li dijî Êzidiyan red bikin û berevaniya xwe bikin. Her wiha em banga saziyên mirovî yên cîhanî dikin ku jinên me yên Êzidî ji destê DAIŞ'ê rizgar bikin û bazirganê bi jinê me yên Êzidî birawestînin. Fraksiyona Partiya Demokratî Kurdistanê PDK di Parlamentoya Kurdistanê de ragihand ku çavên PKK bo avakirina kantonekê li Şengalê hewl in bo aliyê parçebûnê axa welat ve. Fraksiyona PDK li ser ragihandina Encûmena Êzîdiyên Şengalê ji aliyê PKK ve daxuyaniyek ragihand. Di dema ku Kurdistan bi şerekî dijwar de ye li dijî terorîstên DAIŞ'ê, Partiya Karkerên Kurdistanê PKK bê hesab ji sazî û dezgehên fermî û hikûmetî yên Başûrê Kurdistanê re tê û daxwaza nerewa di rojevê ve dike û bi awayekî bê serûber destewerdana kar û îşên Başûr dike. Li gorî daxuyaniya fraksiyona PDK gavên PKK bo avakirina kantonekê li Şengalê hewl in bo aliyê parçebûna axa welat ve. Her wiha di wê daxuyaniyê de fraksiyona PDK daxwaz ji parlamento û hikûmeta Herêma Kurdistanê û partî û rêxistinên civaka sivîl li Başûrê Kurdistanê dike ku helwesta xwe li hember vê karî xuya bikin û li dijî wê bisekinin. Her wiha sînaratorekî an sînarûyekî ji vê yekê li dar bixin. Encûmena Wezîrên Herêmên Kurdistanê ragihand ku Encûmena Êzidiyên Şengalê ji aliyê pkk ve wek karekî ne yasa ye ku li Kurdistanê û li Iraqê hene da zanîn. Di daxuyaniyê de Encûmena Wezîrên Ragihandinê ku ew wek destewerdaneke karûbarên Kurdistana Iraqê de qebûl nakin. Hevdem di daxuyaniyê de Encûmena Wezîrên hewlên avakirina encûmenê û birêveberiya neyasayî li Şengalê şermezar kir û ragihand ku em spasiya hevkariya şervanên Yekîneyên Parastina Gel YPG dikin ku alîkariya hêzên Pêşmerge li Şengalê kirine lê em ji rewangeha neyasayî û destûrî re digihînin ku ew hewlên pkk karekî neyasayî ye û beravotû ye û ne li gorî deste û yasayên ku li Kurdistanê û li Iraqê hene. Çekdarên DAIŞ'ê li navçeyê Şengalê sê êrîş kirin ser çeperên pêşmergeyên li hêzên pêşmerge her sê êrîşîn wan şikestandin. Jêderekî ji hêzên pêşmerge ragihand ku îro ser bi sibehê ve demjimêr şeş heta heftê sibehê çekdarên DAIŞ'ê sê êrîş kirin ser pêşmergeyan lê her sê êrîşên wan li ser destên pêşmergeyan hatin têkbirîn. Li gorî heman jêderî ji ber rewşa kêşe û hewayê ya xerab Ziyanên DAIŞ'ê bi wan êrîşan de ne diyar in û hêzên pêşmerge tê ziyanê negihîştin wan. Tê zanîn ku ev demek e hêzên pêşmerge derbasî navçeyê Şengalê bûne û li nava bajêr şerê çekdarên DAIŞ'ê dikin da ku wê deverê bi yekcarî rêzgar bikin. Artêşa Amerîkî ragihand ku hevgirtina navnetewî û bi seroketiya balafirên şer yên Amerîkî di 24 demjimêrên berê de şeş bargehên DAIŞ'ê li Sûrî û pênc bargehên DAIŞ'ê li Iraqê armanc kirine. Hevgirtina navnetewî û di riya daxuyaniyekê de tekez kir ku di nav wan êrîşan de çar caran bargehên Kobanî armanc kirin lê hejmara kuştiyên DAIŞ'ê li wan deveran nehat naskirin. Hêzên YPG bargehên asayîşên rejîma Be'es ya li bakurî taxa Til Hecer a bajarê Hesekê desteser kir. Hemû leşgerên bargehên tevî çekên xwe radestî hêzên YPG jî bûn. Li gorî malpera ANHA ya li nêzî YPG ve hate ragihandin ku hêzên YPG û YPJ Li dijî bargehên asayîşên rejîma Be'es ya li bakurî taxa Til Hecer a bajêr çalakiyek li dar xistin. Di encama çalakiyê de bargehên rejîmê bi temamî hatin desteserkirin. Her wiha hemû leşgerên ku nêzî si leşgerên bûn û di bargehên xwe de bûn bi çekên xwe, xwe radestî hêzên YPG kirin. Tê zanîn ku hêzên YPG beriya niha jî rêbenda kontrolê ya Sebbax û hêzên rejîmê desteser kiribûn. Şer û pevçûn di navbera hêzên YPG û rejîmê Be'es de li taxa Mesakên hê jî didûme. Li aliyê din jî hêzên rejîmê taxên Muftî, Til Hecer, Salihiyê, Mesakên ku piraniya şîniyên wan Kurd in, bi hawinan bombebaran dikin. Belê temaşevanên hêja bo hewledanên bêtir û zaneyariyên bêtir li Herêma Kurdistanê û li Şengalê aniha li gel me ye Dirya Setalaytê de Doktor Elî Mîranî ji Duhokê li gel me ye. Doktor Elî tu bi xêr hatî vê bultenê pkk diragihîne ku Şengal rêveberiya xweserî û kantoneke ava dike û ji bo wê yekê encûmenek jî ava kir. Gelo ev yek di nêrîna te de wê pêk were û li raziyê bûna Herêma Kurdistanê be? Spasiya we dikim. Destpêkê de dibêjim îro bersiva Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya eşkere bû û bersiva Encûmenê Parêzgeha Mûsilê jî eşkere bûn. Ev tişte li herêmê nayê qebûlkirin. Ew ê di beyana xwe danê Serokatiya Hikûmeta Kurdistanê destxweşî li wa şervanê Kurd kirin. Ew ê hewa re Şingalê hati. Lê avêtina vê pêngava hej layekî ve û avakirina encûmenekî wiha û komkirina çend kesan û dêrêxistina beyanekî nayê qebûlkirin, çingî Kurdistan heta niha beşeke ji hikûmeta Iraqê ye, hikûmeta Iraqê ev sîstemê he nînin, li Kurdistanê jî ev tişte nînin. Gelê Kurd îro berê xwe dê Kurdistanekî ke dewletek bê avakirin, bê damezrandin, berê xwe nayê ew Kurdistana hatin dabeşkirin, Qet û qetê dî jî çêbin û hêj bê dabeşkirin, ev e ne di perjewendiya miletê Kurd de ye, berovajî ev e kêf û kêfan dijminê miletê Kurd bi vê tiştê tê. Belê Doktor Elî tu jî wek mamosteyê di zanîngeha Zaxo de jî û şopandinan te jî li ser karûbarên Kurdistanî jî hene. Gelo civaka Êzîdiyan li Şengalê helwesta wan derbarî vê yekê çi ye? Tê zanîn jî ku gelek ji endam û nûnerên wan di vê encûmenê de amade bûn. Ez pê dizanim miletê Kurdên Êzidî teb'en ewan dixwest ez vê bêjim ew dubarekirina gelê Êzidî gelê Êzidî gotinekî şaş e Êzidî Kurdên resen in wek berê Serokê Herêmê cenabê Serok Mesûd gote lê ew ayînê we ayînê Êzidî ye bi xwe Kurd in nabe gotina gelê Êzidî yanî dubarekirina gotina gelê Êzidî Hîn tiştekî zor zor şaş e. Miletê miletê Kurdên Êzidî ewan jî hindek tiştê xwe hene. Ew mîrên Êzidiya ewan hazir nebûn, ew dezgayê meclisê we yê ruhanî tê de hazir nebû, ew serkirdên ke Kurdên Êzidî yê şer kirin mînak Qasim Şeşo, Qasimê Simê ewan tê de hazir nebûne. Doktor Elî ez dixwazim vê derê tiştekî din ji te nas bikim ji cenabê te. Doktor Elî pkk dibêje jî ku me jî xwîna xwe ji bo Şengalê rijandiye yanî li gorî wan û li gorî gotina wan yasayî heye ku ew ne jî piçekî cihê xwe li wê derê bigirin. Di nêrîna te de ev yek bes e ku pkk destê xwe dirêje Şengalê jî bike. Di baweriya min de ege ege mesele mesele xwînê bi, Amed pêwîstir e ku kantonek tê de çêbe, Şirnex pêwîstir e, Cizîr pêwîstir e çimkî bi xwîna bi hezaranê xortê Kurdistaniya lê hatine rijandin ji bo çi ew baş bakurê Kurdistanê kenîvê Kurdistanê wek gel û wek xak ew tişte ew pêngave lê nayê kirin. Lê li Şingalê ev pêngave tê kirin. Eger mesela xwînê be, pêwîst e li wan dera ev tişte çêbe. Careka dî ke wek wek beyana Serokatiya Hikûmetê destxweşiyê li wan şervana dike. Lê hema her kesê çû harîkariya kesekî got eve min xwîn rijandiye divê ez biryara çarenûsa wê parçeyê bidim, eve nayê qebûlkirin. Piştî çend rojê dî 22 wê heyva kanûna duwem e ku ewe jî bîrîna bîranîna Komara Mahabadê ya hate damezrandin sala 46ê. Em hemû dizanin Kurdên Başûr pişikdarê tê de kirib Serokatiya Berzanî Nemir lê Belê Doktor Elî. Negot ku em em Ji bo kurtbûna demê ez dixwazim pirseke din jî ji te bikim gelo di nêrîna te de wê Şengal bibe sedem ku hêzên Kurdistanî di navbera pdk û pkk şerekî nû va were avakirin. Di baweriya min de ne zor pêngavên wisa ne bi hele tên avandin lê me bawerî bi sebr û sebr û hikmeta Serok Barzanî heye ew ê ku xwe dibîne mezinê Kurd e xwe dibîne xizmetkarê miletê Kurd hemê gava van tiştê he berçav nake we illa tiştnê dî jî hatine kirin. Danûstandinê çêbine, ev pêngava he naçi serî, ne ku herêm naxwaze, çimkî ew gelê Êzidiyê li wê dirê ew bi xwe qebûl nakin, ewa pêwîstê hinek kes in ku welatê we ava bike, ku gund û bajarên we ew keçikê we yê hatin sebîkirin bizivirênin, ewa nînin ku yek li pişt ciyayekî yan kesekî bê biryara çarenûsa we bide, ez hêvîdar im Partî Dîmokratî li Kurdistanê bi riheke berpirsayetî li astekî bilind Xwe neyne bi van tiştê hev, berovajî xwe bi tir nêzîkî wan ke, we bibîne, danûstandinê bike. Çimkî em miletekî Kurd in, em êk netewe ne, êk xwîn in. Divê dawiyê de bi rêka danûstandinê em arêşê xwe çareser bikin. Belê Doktor Elî tiştekî din ez dixwazim ji te nas bikim di nêrîna te de eger pkk ev yek pêk anî wê ti piştgiriyeke herêmî an navdewletî bigire da ku Şengalê bi aliyê xwe bixe. Texmîna min ev tişte nayê kirin en ev ev karên dewleta ne yanî her çi dewleta heyê proje yasayê xwe hene yanî ew yasaya yanî her tiştekî di Iraqê de nîne navê wê kanton li Herêma Kurdistanê de tiştek nîne navê wê kanton yanî ev tişte pêk nayê erê hege hege kesekê li Efrîqya ba li cihekî ba li çiyayekî kes nas nekiriba çêdiba ev karê hatiba serê nayê serî çimkî ew bi xelk û bi xwe eve ne hêviya xelkî ye. Yanî xelk dixwaze ku bi Kurdistanê ve bigire. Ev Şingala îro dixwazin ji Kurdistanê vekin. Bi salê çila de, pênciya de bi sedên qehremanên kurdperwer jê re bûne, bi hezaranê şehîda jê re bûne. Nav bi yanî ev ev biryara ha, ev kiryara ha tiştekî ne cihê xwe de ye, zererê li ser wan kesa didê, ew kesê bi vê tiştê rabûyîn berî her kesî dî. Belê Doktor Elî tiştekî din jî ji te fêm bikim di nêrîna te de çarenivîsa Kongreya Netewî ya Kurdistanî ku dihate ragihandin da ku di nêzik de li dar bikeve di nêrîna te de ev kongir hate pûçkirin û hate beravitin. Na ew kongir nayê beravetkirin yan hêviya miletê Kurd e, omêda miletê Kurd e. Heta di wan kesê evê evê ragihandina evên vên vên civata heya Êzidiyan li serê Çiyayê Şingalê ragihandin di nêv wa bi xwe de hene teyarat in. Hinek kes hene ew bi xwe vê tiştê qebûl nakin. Kongira Netewiya Kurdî pêwîsteka dîrokî ye da paşeroja Kurdan bê eşkerekirin, diyarkirin, da li ser hinek prensîpên giring bê siyaset bê meşandin, ê werê çêkirin, tiştnê ji vê mestir hatine qewimandin, Partî Dîmokratê Kurdistanê ev çavê xwe ji wan tiştan hatiye hatiye girtin, îro şerê hebûn û nebûna miletê Kurd e. Mezintirîn delîl ser gotina min îro ha wê niha pêşmergên Herêma Kurdistanê wê li Kopana Ser serkeftî îro wê şer dikin. Eger biryarek wiha kiriban hema ew pêşmergeyê vekêşaban însîhab kiriban yan tiştekî dî yan jî partî ê ê biryarek daba ew karê hikûmetê ye hikûmetê biryar da. Ez bawer im herêm ji wên tişti van tişta meztir e û ev biryara ha wek careka dî ez dibêjim zererê li wan kesa yê van pêngavên wiha ku ku tavê li wan dibe li herêmê nabe. Belê Doktor Elî li aliyekî dinê jî tu dibînî hîn aliyên Ewropî dixwazin navendên leşgerî li Herêma Kurdistanê ava bikin, leşgerên xwe dişînin Herêma Kurdistanê da ku hêzên pêşmerge perwerde bikin. Di nêrîna te de avakirina kantona Şengalê wê piştgiriya Ewropî bigire? Ew ew harîkariya dewletên Ewropî nexasime Elmanya nayê nayê kartêkirin lê nayê piştî evê biryarê çunke evê biryarê çi senedê xwe yê yê yasayî qanûnî nînin. Yanî ew dewlet yanî berî heyamekî John McCain wextê hate sînatorê Emerîkî û piştî hingê wezîra ji derve ya wezîra berevaniya Elmanî ewan çavekî mezin temaşayê pêşmerga dikin û wek îro sengerê şêrdan dijî Têrora di nav cîhanî de ewan berê xwe nabe bir tiştekî wiha biqewime û nexasime ku li Kurdistana Rojava jî ev tişte çêbû, her sîstemê kantona hebû, belê piştî Kobanê hatê dagirkirin ji van kesê hovane ve pêşmerge daxil bûn, rojane ew teyarên dewletên ji dervanê radibin û daiş bombare dikin, min ne bawer e ewe kartêkirinekî xirab li ser vê tiştê hebe. Belê. Belê Doktor Elî di nêrîna te de kiryarên pkk berve kuva diçin di texmîna te de li aliyekî li herêmên Kurdî li Sûrî kantona ava dikin û vê carê jî li Başûr ava dikin. Li hember vê yekê jî giraniya wan li Tirkiyê heye û ti kar li wê derê nehatiye kirine. Di texmîna te de ev tê wateya çi? Yanî Yanî wateyekî tiştekî zor zor xerîb ez bînim ji kesên dijminê miletê kurd rê dîrokî de destê xwe dirêjê aştiyê dikin ku aştiyê li bi hikûmeta Erdogan û AKP re bikin û wext ne wextê çekiye û divê em aştiyane bijîn û biratiya gela û ummeta dîmokrat yanî wan tişta beramberê dijminê miletê kurd bi kar tînin ew ê ku rojane bi dirêjaya bi sala şehîd ketin. Tu berê xwe bide ke ji bona Herêma Kurdistana Iraqê hindek kiryar dike, ji bona Kurdistana Sûriyê hindek wihan tişt dike. Ez nabêjim piraniya wa hemû xirab in. Belê hindek tişt hene çêdibe baş bin. Lê ew ew teserufate ne baş in di heqê wê partiyê de. Yanî ew kesên ku roja ewilê bi salê heştiyan de de tevlî rêzê wê bûn, ew tevlî rêzê wê nebûbûn ji bo Kurdistan bê dabeşkirin ser kantona. Ew hatibûn di rêzê wê de de dewleta Kurdistaniya serbixwe bê damezrandin. Îro bi mixabinî berova jî em dibînin hindek çi têne kirin, ewan çi di bin mêzê de heye, çi omêd û hêviyê we heye, min nizanim çimkî ev e pêwîstê dikyomêntan e, belê di giştî de bi sora ama de ez bawer im ne ne di xizmeta doza kurdî de ye. Doza kurdî îro hemû dizanî berevdewletiyê çi. Divê her kes Hemî şiyanên xwe, îmkaniyatên xwe bimezixênin ji bona avakirina kî dewleteka netewî wek 200, 200 dewletê dîn cîhanê de ne ji bo Kurdistanê dabeş bike li ser kantona her belê. Belê gelek spas Doktor Elî Mîranî mamoste di zanîngeha Zaxo de ku tu ji Duhokê li gel me bûyî gelek spas. Spas ji te re jî. Belê temaşevanê hêjan vegirin mijaran pevçûnên Hesekê navenda çapemeniya YPG ragihand ku hêzên rejîmê yên bi navê rûgirtî têne naskirin êrîşî hîn xalên YPG kirin û di encamê de pevçûn di navbera her du aliyan de qewimîn. Di daxuyaniyê navenda ragihandinê ku pevçûn li taxa Talaî û derdora navenda Agirkujê qewimî û di pevçûnan de ku li taxên Salihiyê û Miftî û Til Hecer qewimîn qurbanî ji her du aliyan de encam dan. Belê temaşevanên hêja bo zanayariyên bîtir derbarê şer û pevçûnên li Hesekê aniha ji wê derê nûçegihanê me Ciwan li Kurdî li gel me ye. Ciwan çi li Hesekê diqewime? Belê Ebdo, ji xwe ev şer dest pê kir ji do dor saet yekê nîvê şevê. Ev şer dema ku bi hin endamên Mîlîşya Dîfa El Wetenî hatin xwestin seytereyên xwe seytereyan deynin ava bikin li hinda Telaa û Dewara Îtfaiyê. Lê li wê dekê ji xwe wek ku tê dizanîn di bin destê esayîşan û Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê de ye. Li wê dekê YPG'ê qebûl nekir û ji xwe berra wan da. Lê hinek îştexalî çêbûn û lewra hişt ku Yekîneyên Parastina Gel, YPG û Asayîş li wê dekê hin hin endamên wan bigirin. Li wê dekê jî hatin dawa endamê xwe kirin û şer bêtir giran bû. Şer dest pê kir ji xwe dema ku Dihatin dawkirin û YPG bernedan û dest bi şer kirin û bi ew bi çekên sivik yanî bi bi Klaşinkovê dest pê kirin ewelî bi dû di şer çû balî taxa Meheta û ji xwe taxa nêzîkî li wê dekê nêzîkî dewara Îtfaiyê û nêzîkî Xezel û nêzîkî dewara A yê Sebax, Hacizê Sebax û dû de Yekîneyên Parastina Gel YPG êrîşî seytera Sebax kirin û dest danîn ser piştî ku li gorî çapemeniyan li ê ragihandina YPG gotin me rêzgar kir piştî ku leşkerên rejîmê xwe teslîm kirin. Ji aliyekî din jî Ebdo ji xwe rejîm bombebaran ji alî mitfeiya wê ya Kewkeb de bi balî taxên Kurdî de bi taybet balî seytereyên Esayîşa û YPG li Miftî li taxa Miftî û li taxa Til Hecerê û ji xwe niha şer rawestiya yê lê tenê li taxa Mesakin hebekî bi Kilaşinkovê deng tê Tenê li wê dekê li mitfaî anha û hin aliyatên rejîmê daketine nava bajar, nava kolanên bajar li wê dekê lê wek ku dibêjin tenê Belê Ebdo, belê. Belê, dixwazim tiştekî din ji te nas bikim. Şer û pevçûn li kêderê bi taybet niha diqewime. Şervanên YPG li kêderê belav bûne. Li hember vê yekê ew taxên ku piraniya wan Kurd in, Li wek Salihiyê û Miftî û Til Hecer rewşa welatiyan çawa ye gelo ji aliyê ji wan deveran diçin û koçber dibin rewşa wan çi ye? Belê Ebdo ji xwe dema ku ev ev şer dest pê kir û bombe ji aliyê Kewke dihat milet daketin Qebwa lê hinek ji wan jî hatin bi baliyê çûn bi baliyê gundewarê Hesekê de lê tenê xelk yanî bêtira wan li malê xwe man û daketin Tabiqê herî binî ji malên xwe daketin qebwa civiyan ji xwe li hîn metirsîn heye ku ev şer dîsa vegere û û dîsa berdewam bike lê tenê em zanin ku yanî hinek ji sivîlan jî birîndar bûn û gîha wan jî yanî li gorî ku bombeyên rejîmê avêtin xaniyê wan jî. Kete Ebdo û ji xwe çar sivîlan jî jiyana xwe ji dest dan lê tenê em em dengê wan an navê wan negihayê me û heft birîndar jî hene lê hîn metirsîn heye di nava sivîlan de û nava welatiyan de ku ev şer dîsa vegere û bêtir bibe lê ta niha jî rawestiyayî şer û tişkî Belê ji Hesekê nûçegihanê me Ciwan El Kurdî gelek spas bo van agihên. Şeva borî ew balafirên ku karwanê duyemîn yê pêşmergen ji Kobaniyê vegerandin Başûrê Kurdistanê ji balafirgeha bajarê Ruhayê yê Bakurê Kurdistanê rabû lê ji ber kêşe û hewayê nikarîbû li balafirgeha Hewlêrê dakeve. Lewma neçar ma ku dîsa vegere Bakurê Kurdistanê. Li gorî agahiyên rojnamevanî vê sibehê saet sisê ew balafir li balafirgeha navnetewî ya Suleymaniyê daket. Ew 150 pêşmerge şevên din piştî ku 150 pêşmergeyên din şûna wan girtin ji Kobanê derbasî Bakurî Kurdistanê bûn. Karwanê duyem ê hêzên Pêşmerge di sisî kanûna sala borî de çûbû Kobanî û cihê karwanê yekem ê Pêşmergeyan girtibû. Yekemîn hêza Pêşmergeyan di 28 Mijdara sala borî de li ser fermana Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berezanî û bi razîbûna Parlamentoya Kurdistanê çûbû Kobanî. Li gorî fermandarên Pêşmerge niha 85% ji Kobanî di bin destê hêzên Kurdî de ye. Serokwezîrê Tirkî Ehmed Davutoglu diyar kir ku ew hemû hewlên xwe dikin ji bo nehêlin çekdarên beyanî di riya axa Tirkiyê re derbasî Sûriyê bibin û vegerin. Davutoglu di hevpeyvîneke de li gel ajansa Reuters got ku dibe ku Tirkiye navçeyên leşgerî li ser sînorê Sûriyê berfirehtir bike û ji bo ku rê ji ber çûne û hatina çekdarên beyanî bê girtin, her wiha Davutoglu anî ziman ku Tirkiye dê sînorê xwe bi temamî li ber penaberên Sûrî negire. Ehmed Davutoglu bal kişand ku li ser sînorê wan yê li gel Sûrî kampên penaberan hene û li hîn cihên diyarkirî tedbîr hene ku ew navçeyên leşgerî berfirehtir bibin. Serokwezîrê Tirkî krîza Sûrî wek metirsiyeke mezin ya ewlekariyê da zanîn, lê got ku çareserî ne di şerê li dijî DAIŞ'ê bi tene ye û daxwaz kir ku herêmeke dijî firînê di bin parastina navdewletî de bê avakirin ji bo ku bajarê Helebê ji hêzên rejîmê bê parastin. Rêxistina DAIŞ'ê li Kobanî li ser rûpelên civakî dibêje ku şerê Kobanî herî dijwar e û yê herî giran e di dema avakirina rêxistinê de. DAIŞ'ê û li gorî malper û rûpelên nêzîkîn xwe diyar dike ku xelkên Kobanî kafir in û Xwedê nas nakin û divê şerê wan were kirin. Di heman demê de hîn jêderên leşgirî ji Orient News re tekez kirin ku ji dema êrîşê DAIŞ'ê bi ser bajarê Kobanê ve nêzî 3000 çekdarên wê rêxistinê hatin kuştine. Duh li Kobanê şerekî giran di navbera hêzên Kurdî û çeteyên DAIŞ'ê ve rû dan û li gorî jêderên meydanî hejmarek çete kuştî û birîndar ketin. Her wiha îro jî pevçûn qewimîn û li gorî daxuyaniya YPG ku nêzî heşt şervanên wan jiyana xwe ji dest dan. Di dûmahiya daxuyaniya YPG de hat ku çeteyên DAIŞ'ê îro danê sibehê bi her sê aliyên şer eniye şer ên hêzên Kurdî kirin û di encamê de şer û pevçûnên giran bûn û li gorî daxuyaniya YPG ku heşt şervanên wan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek ji çete kuştî û birîndar ketin û tirimbêleke Hemerê desteser kirin. Berpirsekî Îranê diyar kir ku hikûmeta Îranê bi awayekî fermî ji serokê rejîma Sûrî Beşar el-Esed xwestiye ku malbata xwe veguhêze Tehranê lê Beşar el-Esed ev yek neqebûl nekiriye. Di hevdîtinekê de li gel kenara El-Alem ya Îranî alîkarê wezîrê derve yê Îranî Husên Omer Lehyan got ku wan ji Beşar el-Esed xwestiye malbata xwe bişîne Tehranê lê Esed ev yek qebûl nekiriye û tekez kiriye ku ew ji Sûriyê dernakeve û gelê Sûrî bi tenê bernade. Îtîlafa Sûrî û bi rengekî fermî bo Kongreyê Moskow tê vexwendin û dê îro helwesta xwe derbarî vê kongreyê aşkere bike. Îtîlafa Sûrî îro û bi rengekî fermî ji hêla hikûmeta Rûsî ve wek çarçoveyeke rikberiyê dê ji bo Kongreyê Moskow yek ê ku dê di 26 ta 29 vê heyvê li ser bingeha Cinêf yek li dar bikeve were vexwendin. Ji hêla xwe ve Desteya Siyasî ya Îtîlafa Sûrî dê îro û sibe civînan li dar bixe û dê bi riya nameyeke fermî bo Moskow helwesta xwe ji vî kongirî zelal bike. Wezîrê Karobarê Derve yê Rûsî Sergî Lavrov îro ragihand ku tu aliyê ne rikberiya Sûrî boykotkirina xwe ya dawî ji kongir re diyar nekirine û dibe ku ev yek nîşan bin ku dê Îtîlafa Sûrî wek nûnerê rikberiya Sûrî di kongir de beşdar bibe. Îtîlafa Sûrî û li ser zarê serokê xwe yê nû Doktor Xelid Xoca berî û aniha boykotkirina xwe ji Kongreyê Mosko yek ji ber piştgiriya Rûsya ji rejîma Sûrî re û nepejirandina wê ji çûna rejîma Sûrî yan jî avakirina hikûmeteke veguhêzer li Sûriyê her wisa ji ber nevexwendina îtîlafê wek çarçoveyekê ragihandibû. Lê dibe ku hin guhertin hebin ji wan gefxwarina Rûsya ji rikberiya Sûrî re eger beşdar nebe hevdem piştgiriya Amerîka û di riya Wezareta Derve de ji vî kongirî re. Tê zanîn ku Mosko demeke berê sê kesayetiyên Kurd di nav 28 kesayetiyên rikberiya Sûrî de vexwendî kongir kiribû, ew jî ev in, Salih Mislim, Abdulbasit Seyda û Salah Derwêş. Lê helwesta Abdulbasit Seyda û Salah Derwêş tenê bi ya rikberiya Sûrî û Îtîlafa Sûrî ve girêdayî bû û tenê Hevserokê PYD'ê Salih Mislim amadebûna xwe ji beşdariya di kongir de nîşan dabû. Mislim û di seredanekê bo Moskoyê 25 heyva duwazdan a sala borî de ragihandibû ku ew li gel cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsî Mîxaîl Bogdanov civiyaye û Bogdanov di heman civînê de jêr li ser misogiriya mafê Kurdan di kongir de tekez kiriye. Hêjayî bîrxistinê ye ku di kongirê Cinêfê di do de ENKSê beşdar bûbû û rastî rexneyan ji PYD'ê hatibû ku ev yek ne li gorî hevpeymana Hewlêr di do ye. Dibe ku ev yek jî vê carê li ser PYD'ê bi xwe were eger aliyê din yê di hevpeymana Dihok yek di kongir de beşdar nebe. Desteya Hevrêziya Niştîmanî ku ji destpêka şoreşa Sûrî ve hatiye avakirin û PYD jî endam tê de ye, berî anha boykotkirina xwe ji kongir re ragihandibû. Lê endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê Ehmed Ramadan diyar kir ku ew ê mijara beşdariya desteyê jî di civînên van her du rojan de gotûbêj bikin. Dimîne ku eger Îtîlaf beşdar bû yan jî na, Miletê Sûrî ji vî kongirî û helwestên Rûsya ya dijatiya şoreşa Sûrî nerazî û bêhêvî ye. Diplomatîkarê Rûsî Êlya Rogaçêv di daxuyaniyekê de ragihand ku bêhtirî 800 welatiyên wî tevlî rêxistina DAIŞ'ê bûne ku piraniya wan jî ji xelkê Çaçan in û hinek herêmên Bakurê Qefqazê ne. Wî diplokariyê de di dazaniyekê de zehmetiya hejmara welatiyên Rûsî yê ku di navê şerê DAIŞ'ê de dikin bi dirûst were diyarkirin, lê tê texmînkirin ku hejmara wan bêhtirî 800 kes bû. Di heman babetê de li welatê Belcîka polîsên wî welatî hejmarek ciwan yên ku ji Sûriyê vegeriyane rawestandin û şer û pevçûn di navbera wan ciwanan û polîsên Belcîkî de rû dan û di encamê de du ciwan hatin kuştin û hejmareke din birîndar ketin. Her wiha hejmareke din hatin girtin û li gorî belgeya polîsên Belcîkê ku ew ciwan karên terorê li Sûriyê dikirin û vegeriyan heman karî li Belcîka jî bikin. Tê zanîn ku hejmara mezin ji çekdarên beyanî di nava DAIŞ'ê de ne û niha li Iraq û Sûriyê di bin navê rêxistinê a DAIŞ'ê de şer dikin. Belê temaşevanê hêja bultena me berdewam e lê piştî navberekê. Zarokên penaber ji sedemên vala jiyana xwe ji dest didin. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام من لم يجد حيزا للمنام من فقدوا حقهم في الكلام قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. PKK kantona Şengalê diragihîne û Partiya Demokratî Kurdistanê vê yekê napejirîne û dibêje Şengal pareke ji nexşê Kurdistanê ye. Li Hesekê di navbera hêzên rejîmê û şervanên YPG de pevçûn û li Kobanê rêzgarkirina taxên nû. Îran vexwendinê ji malbata Esed re dişîne da ku wê biparêze û di nav rêxistina DAIŞ'ê de 800 kesên Rûsî hene. Dubare silav. Berdevkê bi navê Wezareta Berevaniya Amerîkî Pentagon got ku welatê wî 400 leşgerên xwe amade dike da ku hêzên rikberiya Sûrî perwerde bikin. Pentagon diyar kir ku ew ê dê destpêka buhara 2015 de dest bi perwerdekirina hêzên rikberiya Sûrî bikin û refê yekê ku nêzî 5000 leşger yên rikberiyê amade bikin. Ji hêla xwe ve Tirkiye, Qetar û Siûdiyê pêşwaziya vê yekê kirin û diyar kirin ku projeya perwerdekirinê li ser zemîna wan bibe. Derbarî rewşa meydanî li Sûriyê me ev rapor ji we re amade kiriye em bi hev re temaşe bikin. Li gundewarê Şamê li taxa Qelemon artêşa Azad xefkek li hêzên rejîmê û milîşeyên Hesen Nesrallah veda û di encamê de 40 ji wan hatin kuştin. Di heman demê de li bajarokê Dêrxibiyê hêzên rejîmê bi mûşekan ew topbaran kirin û di encamê de jinek û sê zarokên wê jiyana xwe ji dest dan. Her wiha li Wadî Bere de çalakvanan ragihandin ku tirimbêleke mayînkirî nexweşxaneya bajarê Cîrûd armanc kir û di encamê de gelek ziyanên madî çêbûn. Li gundewarê Helebê li gundê Xantoman pevçûnên tund navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de rûdan û di encamê de hejmarek ji efserên rejîmê hatin kuştin û hinên din birîndar ketin. Di heman demê de li bajarokê Ezîze firokeyên rejîmê bargehên xwe bi şaştî topbaran kirin û hejmarek ji wan hatin kuştin. Dêr Zor Medînet Muhesen Dara min الطيران الحربي. Li Dêra Zorê li nêzî balafirxaneya leşkerî pevçûnên tund navbera DAIŞ û rejîmê de rûdan, bê ku encamên wê werin naskirin. Her wiha li bajarê El Muhesen firokeyên rejîmê bi şeş êrîşên asîmanî topbaran kirin. Di heman demê de li taxa Hicana li bajarê El Bûkemal firokeyên navnetewî bargehên rêxistina DAIŞ'ê topbaran kirin. Li gundewarê Quneytra Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li bajarokê Meshera da. Û li gorî daxuyaniya Artêşa Azad hejmarek ji hêzên rejîmê di xefkekê de hatin kuştin. Her wiha hêzên rejîmê bajarokê Meshera bi çekên giran ji girê Şear û Şehem û Krom topbaran kirin. Li kampa Yermûkê li gundewarê Idlibê zarokekî Sûrî di encama sermê de jiyana xwe ji dest da. Çalakvanan ragihandin ku 140,000 koçberên Sûrî dest bi greva birçîbûnê kirine da ku xwestekên xwe bi cih bînin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku xwestekên van koçberan nûkirina çadiran û derbaskirina xwarinê bo kampê. Çar sal li ser şoreşa Sûriyê derbas dibin, welatiyên Kurd rewşeke zehmet derbas dikin. Ev çar sal welatiyên Kurd ji malên xwe koç dibin û li welatên derdora Sûriyê bûne penaber û pêşeroja hezar zarok û ciwanan roj bi roj pûç dibe û ne ev tenê pirsgirêkeke van welatiyan e, lê ev penaber rojane di serma û birçîbûnê de rojên xwe derbas dikin. Li Tirkiyê li bajarê Gazî Entabê hejmara penaberên Sûrî di kampan de giyaye 315,000 penaberî û nêvî wan ji zarok hene û ew di rewşeke zehmet de dijîn û ji ber birçîbûnê zarok berê xwe didin kar û gelek ji wan zarok û malbatên wan birçî dirazin, serma, birçîbûn û penaberî û di heman demê de desthilatiya Tirkî gelek kêmasiyan di warê pêşkêşkirina alîkariyan de bo penaberan dike. Her wiha li bajarê Sirûcê jî bi hezaran ji welatiyên Kobanê di kampan de dijîn û çavekî wan li zarokên xwe ne û çavên din li ser welatê xwe ye ku çawa bajarê wan roj bi roj tê wêrankirin û hêviya wan bo vegerina welat rojane hindik dibe. Hevdem pêşeroja wan ne diyar e û jiyan jî gelek zehmet e û ev yek di encama serma, birçîbûn û kêmbûna derman. Hevdem li Herêma Kurdistanê jî bi hezaran ji penaberên Kurd ên ji Sûriyê koç bûne li wir bi cih bûne û li hejmarek kampên herêmê jiyana xwe derbas dikin. Lê gelek zehmetî li pêşiya jiyana wan disekinin, çi ji aliyê xwediyên kar û çi encama serma û birçîbûnê û di dema dawî de û di sedema bahoza hû de çadirên penaberan hatin xwar û rojên zehmet bi ser wan ve derbas dibin. Li hember van bûyerên tûj û zehmet ya ku zarokên pêşeroj tê de derbas dibin, partiyên Kurdî tenê bi pirçebûnê û avakirina rêkeftinan de mijûl in û tenê sloganên netewî bûne gotinek bê kar û ti sûda wan tune ye. Duh salvegera duyemîn ya komkujiya Zanîngeha Helebê bû tê zanîn ku di encama komkujiyê de 200 xwendekarên zanîngehê jiyana xwe ji dest dan. Di rapora bê de agahiyên dîtir. Îro bîranîna sala duyemîn di komkujiya Zanîngeha Helebê de derbas dibe û di roja ezmûnê de sibê û bi hezaran ji xwendekaran xwe amade kiribûn da ku derbasî ezmûnên xwe bibin. Lê firokên rejîmê bi dilreşî û dijminatî xewna bêtirî 200 xwendekaran pûç kirin û dilê malbatên wan bi rengekî reş û tarî birîndar kirin. Her wiha weke her car rejîma Esed dest bi derewên xwe kir û ragihandin ku ew teqîn di encama tirimbêleke mayînkirî de bû. Lê bi hezaran ji xwendekaran yê ku di zanîngehê de dane diyarkirin ku firokên rejîmê li ser asîmanê zanîngehê hêlan dikir û di demeke kurt de û piştî ku leşkerên ewlekarî yên rejîmê xwe ji zanîngehê û derdorayê vekişandin, hejmarek mûşek bi ser xwendekaran de topbarandin û di encamê de gelek ji bijîşkan û endezyaran û mamosteyan yên pêşerû jiyana xwe ji dest dan. Hevdem gelek ji qurbaniyan bûne term û di vê sedemê û sedema hebûna xurt ya rejîma Esed hejmarek ji xwendekaran nehatin naskirin. Di heman demê de rejîma Esed gelek kuştin, çi xwendekar û çi penaber û ev yek dikevê gunehên rejîmê de. Rejîma Esed cudabûnê naxe navbera sivîlan û xwendekaran, lê armanca rejîmê da ku nefşê pêşerojê wêran bike. Li Serêkaniyê kampanya paqijkirina bajêr bi rêva çû ku şaredariya bajêr însiyatîvek pêk anî û hemû sazî û partî bi beşdarbûna kampanyayê de vexwendin. Agahiyên bêhtir di rapora Azad Waşokanî de ji Serêkaniyê. Bi însiyatîvekê şaredariya Serêkaniyê kampanyek paqijkirina kolanên bajêr dest pê kir û ev vexwendin ji xelkê û sazî û partiyên siyasî hate rêkirin. Lê diyar bû beşdarî ne li gor hejmara vexwendinê belavkirî bû. Mebesta şaredariyê ji vê kampanyê hişyarîkirina xelkê bi giringiya li xwedîderketina paqijiyê ye li gor rayedarên şaredariyê. Hedef jê pakbûna hevalê me. Pakbûna û milet jî wilo bi nerînekê li me nerin, nerînekê eno wilo fêrî vê tişî bibin. Em wan fêr bikin. Bi rastî ev e hedef jê. Di heman dema ku ev kampanî birêve diçû, hin welatiyan gilî û gazin ji şaredariyê re kirin. Ku gelek dever nayên paqijkirin û kêmasî di asta xizmetguzariyê de heye. تمام يا يكون هو معروف انه هو شيخ صادر اللي هو هو يتحمل المسؤوليه تمام ويتحمل مسؤوليه الشارع كله كمان ايه بس شو نسوي؟ قلنا له 20 نفر زلمه قال ايش بدنا نسوي؟ ليش؟ شنو ليش؟ عطونا نشتكي على الفاضي ما استفدنا شيء ما جات Kesên ku beşdar bûn di vê kampanyê de bi destê xwe bermahî didan hev û gelek kes tevlî wan dibûn lê hinî din tenê bîner bûn. Ez tevlî bûme bi navê partiya xwe, Partiya Hizbî Demokratî Kurdistanê. Yanî ji bo bajarê xwe paqij bikin ji gemarê wek dibê ji nexweşiyê. Ev hemla yanî ez pêr xortan sekinînim ji bo xatirê paqij bikin bajar yanî. Bêtir dikarin bêje tewewî ye û paqijkirin di serê kaniyê de em dikarin bêjin meqbûl e yanî û bi rastî yanî ev dê li xelk yanî xuta em wek partî wek sazî em guh bidin bajarê xwe. Xelkê jî çi dikan çî bi çi dinê bi ew ê jî guh bidin sûka xwe wê paqij. Hişyarîkirina xelkê ji li xwedîderketina paqijiyê fakterekê alîkar e ku bajar pak bimîne û her kes ji aliyê xwe ve dikare rolekê di bilindkirina asta şaristaniyê de bigire. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkanî. Bi vê raporê Serêkanî em gihîştin dawiya bultena îro û niha jî dubarekirina ser nûçeyan. PKK kantona Şengalê diragihîne û Partî Demokratî Kurdistan vê yekê napejirîne û dibêje Şengal pareke ji nexşeya Kurdistanê. Li Hesekê di navbera hêzên rejîmê û şervanên YPG de pevçûn û li Kobanê rêzgarkirina taxên nû. Îran vexwendinê ji malbata Esed re dişîne da ku wê biparêze û di nav rêxistina DAIŞ'ê de 800 kesên Rûsî hene. Belê temaşevanên hêja bultena me ya îro bi dawî hat heta bultena siba her şad û bextewar bin.